Cejna Qurbana îsal bi zor û zehmetî di ser bi hezaran koçberên Efrînî û Şehbayê ku di kamp û stargehan de dimînin derbas dibe. Di nava êş û hesreta vegeriyê ya berdewam de xelk hewl didin ku rê û resmên cejnê tevî şert û mercên dijwar bidomînin. Koçberên Efrîn û Şehbayê cejna Qurbanê dûrî mal û hezkiriyên xwe pîroz dikin ku ji ber şert û mercên şer û koçberiyê zêdetirî heşt salan ji hev dûr bûne. Derbarê vê yekê de koçber ji Rojava TV re axivîn û diyar kirin ku cejna wan wê bi vegera li ser ax û warê xwe xweştir bibe. De em çar pênc meh ne li vir in, em êşek nefsî û manewî pir teban in. Em pir teban in. Me teamul dikin dê em biftilin Efrînê xwe, em rûyê xweş û îdê xweş em li Efrînê xwe bikin. Hiro îda me em bi derê em pê nahesin îdê. Zarokê me zilimîn. Cîlid me zilimîn. Em merd mezin heta em zilimîn. Em dî tevle em dî bela bîn. Em ciştek ber diwara sekînê li çola sekînin em dî îd me ne îd e. Em kuk îtîbar nakin îd e. Heta em wacibê xwe îdê jî em nakin lena em her roj rê em çetinbûnê roj roj zêdetir em dibînin. Şehîdên me dikevin. Em bi derê zehmetî dibînin. Weda ne wedayê me ye. Em ber Xwedê digerin û em ber dinya alemê cî digerin, em ber miletê xwe digerin û em ber rêxistinê xwe digerin ge em çarekî em ciştek teveve destî xwe destî hev kin ge em biftilin bajarê xwe, Efrînê xwe ge em îdê xwe bi xêr selamet bikin û zarokê me heyetî xwe sekin û qiştê me heyetî xwe sekin û malê me pev da heyetê xwe sekin. Em vê tiştî dixwazin. Koçberan hêvî kirin ku di demeke gelekî nêzîk de Efrîn ji çeteyan rizgar bibe û bi ewlehî li malê xwe vegerin. Îdê me meriyên me gî bela bîn, mirovên me gî bela bîn. Qiçik wekî gotî ez û qiçikê dixwe va em li hundir malê xwe de îda xwe wê tonî derbas dikin. Ser telefîna bi xwe ku dixwe re, bira ku dixwe re. Îşte cîranî em nas dikin em derin cem tên. Hew jiyan vê tonî li vir derbas dibê. Înşallah serkeftinê çêbibê. Hêviyê me vegera me ya Efrînê ye. Xêrî wê ti hêvî me nemane û hêviya me berdana Serok Apo em di nav xwe de fîzîkî bibînin înşallah we teala û em kurmanc her yek li hêviya vê hêviyê ne. Cejneke din ji bo xelkê Efrîn û Şehbayê ku li benda vegera welatê xwe ne derbas dibe. Di nava koçberiya berdewam û bêriya ax û xaka xwe de cejn li vir hîna jî tama sibir, hêvî û berxwedanê hildigire.